Xwedêya wan dê Xwedan kencokê dê şîrî deynê heta ba mezin bin dê beyna ka dê baxçekî ajela tiştekî weto. Silav û dembaş bînerên Paytext Mîdya, ez nûkê li gundê Dirîn Şêx ser bi nahiya Giresêne li qeza Akrê. Weke em hemin zanîn gurek giyanewerekî tirse wî dirinde ye jî. Hindî me dîte mirol gurgî tirsin. Lê ew care weke em bêjin cihêlekî gundê Dirîn Şêx du tişke gurgê dikirte. Ew jî tiştekî niye û tiştekî gelekî sawe hemû kesek ew tişte pêçê nabîtin. Tu wana bigire. Ey dest xoş. Kak Serhed bû me bêje çito bîte ew gurge girte? Pêşekê xêrana kanalê we dikem. Birat sewînê çûm nav gund çûme derê îşte dinya baw tarî bî. Se pêş min ket. Se pêş min ket wila min dît dîr wera say tiştek dê xwe hat raweşan tîna ber. Wila min dît îna bereka min ez çûm berex kirê ku tişke gurek. Ez wila çûme lale ew cihê girt de min berex kirê kom bî. Sê dîl wer dibîn. Sê têşkê dî wila yek min bes dirbî ew her kes ji min girtin êdî min telefona xwe lê dixwe bavê xwe kire hatin. Başa gundên ku ma gurek lê hene çi cahan got? Gundê me gurek du sê sala zorî zor î zor. Xwedê par her gund yaka gund e du me xwarin. Tê çarekî dixalê min. Çendî pismamê min. Nêzîkê heşt gotana xwe hêbetê de gund e. Başa ew hûn dê çi li wan kin û têşkane? Xwedêya wan dê Xwedan kencokê dê şîrî deynê heta ba mezin bin dê beyna ka dê baxçekî ajela tiştekî weto. Başa hûn lê natirsin sibe meselen ew tiştekî bikin? Xwedê gelek kiskene dê kewî bin. Ku mirov şîrdoyê hêşta min mezin nebîne dê foma kewiyatiyê kin. Başa ew te kengî girtin kî we bî? Ew diho min girtin diho şewînê saet 4:30 ew dewr bî. Gund de pawan e. Kunê be derê kunê bîn. Başa ew her duk nêre mêne ew yekî nêrekî mê. Belê. Başa tu bêje dayika wan bavê wan dî ra nehêt. Xwedehî çi bêjim dê lê gerêr bes nagete lêre. Belê. Başa çi tu bî te girt wextê te girt tu netirsiya mesela? Na em sege da bî. Ku mirov heywanê şû mirov çi tiştî natirsî. Belê. Tu çi tu pê hesiya ku ew gurge ew têşkeyê li wer de? Se pêş min çû min zanî gurek heta çar têşka diket. Yekî tinê niye. Sê dî jî bîn bes yek min bezir bî du jî min girtin. Yek jî say xendiqan. Belê. Gurgê xwe danê ser milê min te. Belê bînerên Paytext Mîdya wekî hûn bînin ew gence ku em bêjin ciyekê kiçke daye hem şiwan e û hem jî li gundê Dirîn Şêx rabûye bi girtina du têşke gurgan û dibêjî jî em dê her berdewam bîn û dê wan têşke gurgane jî her bi xwedan keyn heta mezin bin û piştingî deyne baxçê ajela. Kuro bigire.